دەم باش تەماشەوانین ئێژە دیسا بە خەلەکێکێرت بن ناوێ پند واتە دێ وەک هەرجار ئەم دەبێژن ڕۆژا پێنجشەم و ئینیێ ئەس دەردکەوم و ئەس ژوێ پرتوکا خۆ دخوینم پرتوکا پندên کوردی هەر جارێ ئەس چەند پەنداژێ دخوینم بە هینێک شیرۆڤەکردن بە هێویم گۆبتلێ وە بوو کۆمنتێ وەژی پشتی خەلک بداوی بە ئەس بداوی بکەم ئەزێ لۆڤەکەرینم کورد دەبێژن ئاوێ tu bide kevira wê şîn bibe dojî em axivîn ser giringiya avê av jiyanê ji ber ku av tu didê tu carna bidîtî we jî dîtîye di hindirê kevira de hema piçek a xebe tu dibînê wê gulek ya rêhanek tê dihebe ji ber ku her tişt ji avê tê. Dîsa Kurd dibêjin ava çema çi qasî şêrîn be di derya de şor dibe. Ev belkî tişkî zanistî ilmî ye lê hember vî hawî ev tersî ayeta Qur'anê ev tersî ayeta Qur'anê dibêje a dibe merecel behreyn û yelteqiyan beynehuma berzexun la yebgiyan ser ava çema û derya dibe nagên hevdû lê incex ê zanist û yan zanyar ulema tenê vî hawî naz bikin lê mirovê wek me normal ga ava çema dikeve deryayê ji ber ku derya jê mestir e û jê xurtir e rengê şorbûnê didêne em dîsa bêjin ava çema çi qasî şêrîn be di derya de şor dibe em karin bêjin ev penaberên li Ewropa ne ew ê bên ev penaberana wê yasa yan milletê Ewropî bikin wek xwe na Ewropî wê van penabera bikin wek xwe wê wek wan bimeşin. Belê dîsa Kurd dibêjin agir bi loda min ket xelkê xwe li ber germ kir. Loda kayê loda kayê pirayê we wê nas kikin kat xistênê wek xanîkî biçûkî kat xistênê dibe agir bi loda min ket xelkê xwe li ber germ kir xelkê xwe li ber germ kir demek xelk li ber jewendiyê xwe li mesalihê xwe dikirin her yek li benda a xwe yê ji wan negirîngî çi bi serê te bê ji wan girîng e ku berjewendiyê xwe bicî bînin. Kurd dibêjin agirê dil daye ser agirê cegerê yani êkezebê agirê dil daye ser agirê cegerê ev gavagê dê ya bav hes bikin ji yekî ji pêvî hevjîniyê xwe û pêr herin û zarokê xwe bihêlin yanî a yarê xwe di ser zarokê xwe re bibînin ew di dema hezkirinê de hezkirina durist ana nema ana agirê tiştek din di ser agirê cegerê agirê navê di ser agirê cegerê û hûn gelek çîroka zanin. Dîsa li ser dila Kurd dibêjin agirê dila agirê sêla agirê dila agirê sêla sêl hûn zanin çi sêl ago nanê sêlê li ser çê dibe ew nanê tenik ew dibe agirê dîla wek agirê sêla ye çawa agirê sêla hûn zanin gelkî xurt ji bo sêl germ bibe agirê dila jî wiloyê evîn û hezkirin wiloyê yan wisa ye. Îro gelekî li ser dila jî tê gotin Kurd dibêjin agirê dila darê ber pêla agirê dila in hezkirin darê ber pêla pêl çi ye pêl pêlê deryayê pêlê behrê ne dar li ber pêlê behrê ne tiştekî gelekî dihece gelekî wê bihece gidarek di nav pêlê avê de be ji ber vê yekê tu dibînî gelekî sivik gelekî dirûtê îja ew agir agirê dila heger bi vî rengî wilo tev digere her yara xwe dibînî ya yarê xwe dibîne bêtir gûr dibe bêtir dihece bêtir heyecan pêr çê dibe. Dîsa Kurd dibêjin agirê gûr herkes derdê xwe dide ser agirê gûr herkes
دردê xwe dide ser. Em karin bêjin mirovên baş çi jin çi mêr, mirovên baş êk xidmetkar, êk alîkariyê bi xelkê dike, her kes kar xwe lê bigire. Karin veya jî vê wateyê bêjin. Agirê gûr her kes derdê xwe dide ser. Yek adin jî heyî Kurd dibêjin avê li agir kin, agir ser agir nekin. Avê li agir kin, agir ser agir nekin. Çawa? Gava te avê li agir dike, agir vedimrê. Lê te agir bi ser agir dibe ku gûr dibe. Demek em bibînin newekevî kevit nav dûwa de berî em bêjin wela kakî maf li ser wî ya kîn aile pêşî em hewildan û muhawelatê xwe bikin ki vî agirî vemrînin. Ew agirîn ki ji bo bêtir işkence û teadeyî û zehmetî çê nebe. Yek adin heyî wek pirsekê Kurd dibêjin ew jî pendeke dibe avê çema deng ji tetê pirs wek. Go çem vedgerîne, go hevalê min zixurin. Zixur ew kevirên biçûçkin. Ew kevirên biçûçkin. Demek an em karin bêjin mirovek hebe heger hevalekî wî wilo gelekî pirsgirêkî wî hebin û teşqelî wî hebin û cira wî nexweş be, ev mirov jî teadelêtê, ev mirov jî nav pê dikeve ji ber wî hevalê xwe. Ana ava çema ew zixur bi xwe hevalin. Vayek adin heyî dîsa wek yadine Kurd dibêjin agir bi avê vedimre. Agir bi avê vedimre ev gerekiya wê tin şîrovekirinê re û berî ana jî min got û di dawiya xelekê de ez ê komentê we vegerînim. Dîsa Kurd dibêjin agir bi mala me ketiye tu ser û pê xwe li ber çê dike. Agir bi mala me ketî tu ser û pê xwe ser û pê em devera kîkan dibên hûr û serî. Li devera aşîta dibe serî û pê. Yani ev mala wî dişewite gelek zehmetî lê tê êdin jî tê karê xwe dike. Ereb jî dibêjin masaibu qewmin inde qewmin fewaidu. Vî rengî yani. Dîsa Kurd dibêjin agir ket mala ê derewçîn qîr kir kesî bawer nekir. Agir ket mala ê derewçîn qîr kir yani hawar kir, ban kir lê kesî bawer nekir. Çima bawer nekir ji ber got derewî wî pirin, rastiya wî tineyê, a rast jî bêje kes jê bawer nake. Dîsa Kurd dibêjin agirê biyana mirov germ nake. Biyan gerîbin kesê nenas. Agirê dîsa yek adin jî heyî Kurd dibêjin mirov li hespê xelkê peya ye. Ne swar yani tişt ne ête be ne milkê te be wê timîne ête be û rokê ji roja wê ji dest te her. Ji ber vê yekê dibe agirê biyana agirê gerîba mirov germ nake. Yek adin heyî Kurd dibêjin agirê şevê nêzik xuya dike. Agirê şevê nêzik xuya dike. Ev jî tişkî zanistiyê ji ber got tişkî him zanistiyê di wê reşayê de agir xuya dike, nêzik xuya dike. Ji ber got ew tenê xuya ye. Yadin em karin bêjin malbatek nebaş, malbatek nebaşin kesên wê yek tenê ji wan baş ê, rind ê, ew ya gelekî xuya dike û gelekî nêzîkî te ye em karin bi vê wateyê jî bêjin. Dîsa Kurd dibêjin axa hat ji der xulam rabû ji ber. Axa ji der ve hat bi alîmarê de xulam ji ber rabû ji ber got xulam e. Xulam wek ana ev kesên ê carna komenta dikin te dît xulamtiya wan jin kare û êrîşî hinek din dikin bi vî rengî. Xulamtî gelkî zor e. Baş yek adin heyî Kurd dibêjin apo mezinî bi xwe pesînî. Yani xweş be yek pesnê xwe nede. Karê te pesnê te bide. Karê te. Ne te her carê dibe ez wa û ez wa û ez wa. Na.
كارك تهبه افكاريتا قنج وباش به بخوي خلق تسنيتا بدن يكادن كرد بيجن ارد دچه كابك دمينه ارد دچه كابك دمينه يعني تشتي قنج وباش بضاعة أمكارن بيجن در تشتيجي ايدن دمينج برغو كابك نوك ارد يعني ارفان نوك ارد تشتي باش وك كردي ساد بيجن دبي موريكا بقل بعد تارار نامينه ديما كوداوي سوداوي فيداوي هي دي خستن يعني خستن لسر هي يكادن هي كرد بيجن آغا جي إلي غيدية إل هاجيتن يعني يك وقت بيجي نرخة كي بدخوا قدر كي بدخوا زيدي خوا و دوزاوي نرخي بكش خوا هاي كسي جيتن دي ساد يكدن هي كرد بيجن كس نزانت تنل آشي تنل باجير كردي ساد بيجن آش دقره بآوي كر هلتينه كاري باوي آش دقره بآوي راسته جبرقو آش دقرينه آوي يعني أدوات هنه جتشتاره أو كارني هنه بي دستك چينابه بيكت بكره وكرجي هلتينه كاري باوي نتنه كارن بيجن كاري باوي مكارن بيجن تسني باوي جي صفات باوي افجي هي مكارن لو بيجن كرد بيجن يكادن آخينا بوشمانا لداوية آخينا بوشمانا لداوية چاوا جبرگو داوية ده بچ قاسي ديشن جبرگو او شاشتي كرنه يان تشتك بدسوان دهات و قاريبون بستندانا نكرن داوية ده بوشمان بون داوية ده ويچاغي ايشاوان بهتره تيت دبيجي خوزي مواكربا لي چو يكادن ديس كرد بيجن آوا بن كاي دنگ جيناي اللي جي كيدن جي دبي فلانكس وك آوا بن كاي يعني نرمكي دنگ جيناي وتشتي مزن جيتي يكادن جي هي دبيج آوا خوش نترس آوا نرمك بترس دبي آوا بن كاي دنگ جيناي وشارتيه تشتك هيوي وتشير يكادن ديسا اوجي وك برسكي كرد بيجن آف دنياي تير دكه ما چه آوي تير دكه يعني آف هر تشتي گش دكه خوش دكه تير دكه ليگلو چه آوي تير دكه تشتك هي آوي تير دكه آف تير نابه يا داوي كرد بيجن عاقل سفكه نكا چپكه عاقل سفكه نكا چپكه يعني عاقل فلان سفكه قالك شاشتيا دكن جير چپكا نخ قوات جير چپكا خي و بيتر بخوا غرب به و بيتر شاشتيا بك و بيتر تشتي نباش بك افغون پندمي ايرو اشخورا ريدانا خودي پنشما به دوك ويدمد و إنيابي هم بمين تخشيه ده واز بهيفيم جو اف بند لغوري كيف وبون وسلاف وريز جوارا